Zêrîne Ah, hey mola min, hey mola min, ah, hey mola bavê min zêrînê. Bêje zêrînê xwe zêrînê bila Xwedê xwe bike maskenî bê kêrê bê tanûnê. Wela we ve serê sê rojî sê şevê temama canê hesp û hacî Behdîn derî malê ser tewlê dişînê. Belê wezê çipkê cotikê kura ketî bin waşîta befrê fîkê ji bîna de tê tê pêl bê pêlê xwînê hey mala min. Ax hey mala bavê min zêrînê. Û hey dilo nemînê min e mayê îro wezê ji welatê xwe silê ji mirovî xwe dil mayê wela wezê neketê me ber heyfa mirina catigê kuran hey mala min wezê ketê heyfa li ber wê heyfê catigê zerî xatîne zarokên hûrê Ax hey baba di mala bavê min de bê xwe yî bê xwe dan mînê. Zêrîne Bêje zêrînê befra pîke bila Xwedê xira bike vê mîratê befra pîke Hendaza jêrîna rî jêrî ganî dêrîna jor de tê tabir tabir nawela baba bölîk bölîke Belê gelê jîrî ganî dêrîna wezê ketî me bextê Xwedê bextê hewa hewa termê eba Bekirê min a dît to Belê hûnê termê Evdilezîzê bira nehêlê Ax hey babay birakê biçûke. Ax hey dilo nemîne. Hey dilo min emayê. Îro wezê ji mirovê xwe silê ji welatê xwe dil mayê. Wela wezê neketî me ber heyfa catigê kuran. Wezê ketî heyfa li ber wê heyfê catigê zerî xatûna zarokên hûrê. Ax hey baba di mala bavê min de bê xwe yî bê xwe dazmînê. Ji bernameya Awazên Zêrîn silav û rêz. Li gundê Şiyê girêdayî bajarokê Sêgirgê û heman avayî wek bajarokê em bêjî Qilebanê. Wek dirêk Uludere jî tê pênasekirin. Em li hember we ne. Bernameya Awazên Zêrîn şopa xwe ya li pey dengbêja berdewam dike. Dengbêja gelek pêja ez bawer im hûn jî nêz ve dinasin. Ew ê îro li ekranê we bi mêvanê ekranê we. Em vê derê niha berê xwe din mêvanê xwe em dijin tu bi xêr hatî bername me. Mamoste bi xêr hatî. Belê spas dikim. Hûn jî bi xêr hatîn. Sax bî gelek spas. Niha mamoste min got Kesên ku niha televizyonê de me bibînin. Belê. Ez bawer im ew ê te nêz ve binasin. Belê. Tu dikarî xwe bidî naskirin, piştre em hinek qala te bikin car dî. Belê, pêşî de xêrhatina hewa dixwazim, hîn xêr hatin. Ez biroyê hewa dengbêj Abdullah Goyî sala 1968. El gundê Hilal girêdayî Qulaban, Kurdî Qulaban a, Tirkî Uludere ye. Belê. Ez hatîm dinyayê 1985 an ji welatê xwe koçber bûyîn çûyîn metrepolon el Mêrsînê jiyan dikim. Mamosta tu niha jî li wê derê jiyan dikî an tu li vê derê yî? Em Belê bêjin el Mêrsînê jiyan dikim. tu Mêrsînê jiyan dikî. Belê. Tu wek em bêjin ziyaret tu hatî an hinek te got bihar hatiye ez biçim hinek Rastî biharê ji bibînim. rastî ji pêşiya salek berê niho min qeza kir. Derbasî Min be. qeza kir pirsgirêkê min yê tenduristî heye. Doktoran Göreva xwe kirin, xizmeta xwe kirin. Belê tenduristî ez hatim hekîmê gundê me heye. Hecî İsmail kurê Mela Abdullah ye. Belê. Têla hekîm hê de herê meşhûr e û herê şifalî ye. Ez hatîm ev qederê deh roja ez hatîm el cem Hecî İsmail niho tedawî dibînim ez Derbasî be Xwedê selametiyê Niho bide serê min mamoste. de serê min de paç heye girêdaya. Ji bina wê hegî kêmasî git hebitin em lêbûrina xwe Ne dixwazîn. mamoste gelek Em sağ ol. silav û hurmetê xwe ji hemî Kurdên cîhanê re, Kurdê dinyayê re rêdikîn, hemî dayîkan re em rêdikîn. Kerem kin pirsgirêkên Em gelek spas hewa dikin. hebete kerem kin. Mamoste carek dî jî derbasî be. Em şîfayê dixwazin. Belê, em Em spas hêvî dikin. dikin rojek zû aliyê tenduristî de tu va pirsgirêkê he derbas bikîn. Belê. Sihetîk xweş em dixwazin ji bo te. Sax be spas dikim. Mamoste niha Evdilayê Goyî Zaten em bijin her çiqas tu te got 85 em li koçber jî bûn. Belê. Lê belê em bijin piştî ku te dest bi karê hunerê kir bi te navê xwe em bijî te got vê neyê ji bîr kirin. Tenek ew nav ji xwe niha gelek kes hene dema ku tên nasîn aliyê hunerê de ya de xebatek pêş têxin hinek ji rastiya xwe dûr dikevin. Yanî rastiya xwe danin hêlekê Nasnameya xwe, çanda xwe, dera ku li jê hatî dane hêlekê hemû tiştî ji bîr dike. Xwe wek kesek cuda dide nîşandan. Îca vê mabestê de mesela em bêjin dema ku dengbêjên me taybetî bi karê hunerê dikin, dema navê welatê xwe, navê em bêjin bajarê xwe wek paşnavê xwe biştixulînin, Ew keyfxweşiye gelek xweş e. Yani ez wê de em te pîroz jî dikin. Ez spas dikim. Peyva Abdullahê Goyî çi got îro em dema ku berî min bername jî em hinek hevala re ketin danûstandinê me got em dixwazin bername çê bikin ji bo awazên zêrîn. Got Abdullahê Goyî vê de me got gelek baş dibe em dixwazin bêxin mêvanê bernamê. Ew dengê wî yê xweş û heman avayî hinek bêrîkirin jî heye. Em dixwazin wê bêrîkirina xwe jî bi dawî bikin û bi dengê wî û bi sohbeta wî hinek em Vê bernameyê îro bimeşînin. Wekî dî mamoste niha em bibêjin aliyê hunerî berî niha ez dibêjim qe 12 13 sal çêdibe belku. Hinek wek albûmek te Belê. xebatek pêşxistî bû. Belê. Lê ji wê demê heya niha ez dibêjim qe tu xebatên cudatir nederketin an jî hebû me nedît. Tu dikarî hinek ji me re bibêjî? Bi rastî kaseta yekemîn me 2012 Ez bawerim min derê xist 2012 Nihöge müzîka nihöge biye karê peran. Ez karê peran nakim. Ez ev dengê xwe ticareta dengê xwe nakim rastî jî. Gelek însan çandê hunera xwe wextê hunera însanan nebe çanda wan nebe kultura wan nebe çanda xwe nas neke kultura xwe urf û adetê xwe hunera xwe nebitin nas nekitin ew însan kore ye yanî jiyanek windabî ye. Rast e. Ca eger îro Abdullah Goyî hebitin Navekî Abdullah Goyî derket bitin saya Xwedê saya dengî geliyê Goyan ez têm naskirin. Belê. Heçi eşîra Goyana çand û hunera xwe de hêla micadila xwe de çand û hunera xwe de ez bawer dikim hema bêjin ez dikarim bêjin Kurdistanê de hema yekemîn e. Çand û hunera xwe de Kultur û urf û adetê xwe de. Coğrafik mezin e, coğrafik çiyayî ye. Belê. Coğrafîkê çiyayî ye. Mamoste ev coğrafî mesela te qala coğrafyayê kir, te got çiyayî ye. Belê. Niha. Li kîjan heremê yan de kîjan welatê tu bigerê hinek erdnîgariya we bandor ser dengê we dike. Belê. Niha yê em bijî te got hêla çiyayî ye piçek dema ku tu dibêjî dengê te olan te zîz te bijî wisa dengê xurt tê. Belê. Ev hinek bandora xwe tu dibêjî ji vê erdnîgariyê navbera çiyan de derbaskirina jiyanekê tê. Ê tabî jiyana me berî xwe bidê. Berî xwe bide ev ev çiyoya hat bêne xankê. Belê. Çiyoyê xankê ye. Ev çiyoya ser çiyê zozana me ye. Rastî ji geliyê goyan gelek teng e, ne fireh e, ne raketî ye. Çiya ye, hemî temamîlen çiya ye. Ji bo navê tarîxa dîroka em bêjîn ya mîregan de ji dîroka we em dikarîn tê gelê dirêj bit em dikarîn ser biştexilîn em dikarîn bênîn ziman. Zemanê mîrê Botan de ji wextê xwecî xeraca standin çimkî em çiyayîn em pişkê serhişkîn. Em pişkê serhişkîn ji bîna wê gelek muşkile çêdibî ji mîrê Botan re jî gelek me muşkile çêdikirin me asteng çêdikirin zehmetî çêdibî ji bîna wê henê ava me ava me cemidiya ez bêjim hema yekemîn e ava me ya cemidaya avê û çiyayên me zozana me ji heme dikarim bêjim heta xwe li Wanê de yekemîn e. Belê. Çiyayên me asih in, ava wê cemidiye, xwezaya û xweş e. Ji bina wan pişkî serhişkî ne. Pirsgirêk nîne mamoste. Na her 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 civak hinek xwedî xusiyetên cuda in zanî. Yani ew jî ben li gorî min hinek bedevbûyîna we ye. Yani vê mirov wek tiştek cuda negirê dest. Yani tiştek xirab mirov negirê dest. Çünkü em bibêjin tu biçî îro hêla Mêrdîn jî ji bo hinek kesima wisa tê pênase kirin. Li vê derê jî hinek pênase wisa tên kirin ama hinek tişt resenî ye yanî xwezayî ye. Yanî ne got em bêjin dawiyê de bi bi zexta hina çêbûye. Bi xwezaya xwe de çêbûye. Wek te gotî hinek jî ji ber erdnîgarî asê ye. Hinek wê asê bûye bandora xwe ser kesayetî jî kiriye. Meya pasare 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 serge Muhammedi ve sebilinde hay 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 la çibar fenay. Meya pasare dine mal xora ve mali maşkani sasine barkini dani berbar ya la khater menavay. Belê wez ê rabişê vara gundan û pêda xwe bikim a xulam û xizmetkarî parsana dela ser xatirê bilhê reşî lê çavê belevek. Bêje delî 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 lal mi por sorê Welat ew ê çendê terrê lo çendê wê tolê. Belê te wê sing befra keviya zozanê mela ji gîra kêla me mê lal here ye we kolê Axe dewezê şêji qûmere qê te de bimrêm Ax delala min ê biçime gorê Xe. Bêje pasare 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 min got gelî la secawar gelî. Bêje porsare dînê mal xirabe weze rabim serî heft berana daze berî dina ser jê bike la bikem qelî. Belê weze bide ma xêra Şex Evdilqadir Gewlanî xêra Şêx Îsmêl a serê gelî. Hema tu bikî porsara delal bi helalê bibe helal malê cangîrê kurê Elî. Bêje delîl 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 min porsorê te bê çendê te rê çendê tolê te sing befraz û zonê malazgîra kêla min mêl here kolî te tiwê rava qala zêra girê bide kembera bide dûrî wele wezê şişqî meleqê te de bimrê. Ah delala min ê biçim gorê. Mamoste wekî tirina xebatên te em bêjin hêla çandê de dengbêjiyê de çi astî de ye tu hinek karî ji me re vebêjî. Niho tu zanî rastî jî niho pêşiya me girtiye. Astengên mezin pêşiya me ye. Her tiştê me qedexe kirin. Û kultur û çandên me hemî qepat kirin. Televizyonên me, medyayên me hemî qepat kirin, desteser kirin. Ji bina wê em bêjin hazirîk ya me niho ye ancak et mala xwe ve heta civat Civatek bê danîn ez dikarim civatê de bêjim. Ji xeynî wê ji dervey mala xwe ti çand niho haziriya çandê nînin. Belê. Hinek ev em bêjin sedemên wek zextê mirov dikare pênase bike. Ji ber zextek dema ku zêde hebe ser çandegî Ew çand jî tu bixwazî nexwazî hinek aliya de lawazî jiyan dike lê ema ev taybetmendiyek baş e. Mesela te pênase kir te got îro em mal de hinek vê îşkarî dikin. Niha ew jî bi serê xwe berxwedanek e. Yanî her çiqas derfet werin tengkirin jî li hemberî zor û zextiyê jî mirov bikaribe malê de jî an jî Cîranê xwe re mirov rûnê, mirov bikaribe vê çandê pêş bixe, ev jî xebatek serkeftin e. Em wê herê de jî ji te re serkeftinê dixwazin. Em gelek kêfxweş bûn. Ez bawer dikim şêv derbas nabe li mala xwe, ez şêv derbas nabit ne ez civat dênim. Civat ne sade ez biçim ji derve bînim. Mala xwe de az û maliyên xwe jî em dikarî ji vat dênîn. Belê. Çimkî hesreta welat zêde dilê me de heye. Em li dûrî welatê xwe ji bina wê ez çand û hunera xwe ji bîr nekim, ez winda nekim. Ez ser kultur û ser urf û adet û çand û hunera xwe ez bimînim, lazim e xebat xebatên yên dengbêjî yên heremî Em dewamlî li ber çavê xwe de derbas bikîn ku em xwe ser linga bigirîn. Mamoste ez pirsek disa bipirsim. Niha dema ku em hatin me got em biçin işte qileban yek du sê bername bikişînin. Belê. Gelek kesa mesela min pirsî min got gelo dengbêjên hûn dizanin em biçin xwe bigihînin wan kê hene. Digotin tu biçî li em bijî hêla qilebanê. Wê hêlê ve tu herî. Digot hemû kes hemen hemen dengbêj in. Digot giş zanin yanî. Digot lê mehlê me hinek ji wa daha hakim in lê belê eger tu biçî kîş derî jî vekî mutlaqa nava malê de kesên ku bikaribe bêjin du sê strana hene. Yanî digot wê hêlê de dewlemend e aliyê çandî de. Vê hinek rewş vî awayî ye an cudatir e? Niha hevalê hêja, niha hesreta dilan ev çend sal e em bêjin ev 50 sal e Hûn hemî dizanin ev nêzîkî 50 salan e me gelek zehmetî û êşî jan û derd û me dîtin. Me gelek zext û nexweşî dîtiye. Niha di ruhê însanek de welatê wî ruhê wî ye. Çanda wî ruhê wî ye. Jiyana wî ye. Çimkî ew însanî zehmetî dîtî, zordarî dîtî, nexweşî dîtî. Ez bawer dikim her kurdikê jin ve heta zelam ferq nake. Her kurdikê ruhî dengbêjî bedena wê de heye. Belê. Ruhî dengbêjî bedena wê de heye. Ema niha te behsa hêla em bêjî qulaban kir. Dengbêj miheqeq dengbêjê tê de heyîn. Ema wextê li here niho xezênekî ya zêra li bin vi erdê hede bitin. Ew zêr dernekevit. Tu kes Wê çi menfeat biditin? Rast e. Tu menfeat nade. Ferqa wî ha ev nake ne weye? Belê belê. Ew tişt menfeat didit ew tiştî tu par bikî. Rast. Ez hêvîdar im heger ev programê bêt guhdarkirin û milet bibînin miletê me yê Kurd ne yê sadece bölgeman bêjî ya balî girêdayî qulaba. Belê belê. Kurdên hemî dinyayê ferqa me kesê nakitin. Heger ruhî dengbêjî însan git tinê re hebitin gerek Ew ruhî dengbêjî bi dij derve, bi dij derve em feydê jê bibînîn, em kar jê bibînîn, em menfeat jê bibînîn. Bila nehêlin veşartî, bila nebêje zêrî veşartî ye. Belê. Na her zêr tazeyê pêş çavê mirov. Yanî em her tim vê bernameyê xwe de vê dubare dikin. Em bêjin kesên ku me temaşe dikin, kesên ku me guhdar dikin, Vê bangavaziya te vê bi rastî jî bi dilê xwe de hîs bikin. Belê. Yanî îro çand em bêjî huner heger ku bê parvekirin yanî aîdê civakê ye. Heger ku mirov bigihîne civakê bi wate dibe. Belê. Heger ku tu wê civakê mehrûm bigirî, dûr bigirî tu berjewendiyekî wê ne ji mirov re Ne civaka mirov re çêdibe. Ji bona wê bangavaziya te tişta gelek girîng e. Em jî her tim tênin ziman. Baş bi te carek dî anî ziman. Hevalê hêja niha ez kore vê bêjim. Miletek miletek çi hatiye pêş, çi hatiye dîtin? Dengbêjî hatiye dîtin. Ev hemî 20 sala teknolojî derketî û teknolojî pêş çû medya û televîzyon û niza çê. Heta beriya 20 sal pêşin û 3 sal pêşin hêge Televîzyon nebî, rêbar nebîn, çewînî hatin nebîn. Ew kultura, ez bêjim kultura me ya urf û adetê me yê bölga me ya qulaban. 1000 salana, 1000 salana em ê zehmet û zoriya gelek insana dibînîn. Yê dewletên dora xwe em dibînîn. Zulm û zoriya ser serê me hatî kirin. Dilê me hemiya Niho peritiye. Dengbêjî heta îro heger mar xwe ser linga girtfitin heger Kurd îro hatibe merhela mar xwe ser linga girtî hatibe merhelê saya serî xwedê yê dengbêjan hatiye. Dengbêjî ne ev 10 sala dest pê kirî. Tarîxa dinya ava bîyî heta nihoge her qeymik dengbêjî kê we heye kultura xwe ve çanda xwe ve girêdaye. Rast. Ez niha dikarim hin qisya hin stran rex min mewcûd e. Xwevalî Nûredîn jî heye muheqeq. Bariya 200 sal 300 sal pêşin hatin gotin. Belê eynî wisa ye, rast e. Ê vica ji bûna wê ez hêvîdar im her kes ke dengbêjî muheqeq her hêlê de dengbêj heyîn belê bila dengê xwe bidin pêş. Niha darek darek tu biçênî wextê em bêjî dara tirî tu biçênî mêw tu biçênî wextê tirî negirtin sadece heşîneta wê heye. Belê. Tu dî menfaeta wê naguhetin. Ema wextê tireh bigirit ew tireh ne sadece ji xanê tenê re ye. Ew tireh tu dikarî bikî mewîş, tu dikarî bikî difs, tu dikarî her tiştê jê çê bikî. Belê. Aynen wisa. Mînaka gelek xweş. Feyda xwe dit çevra dora xwe. Ne tenê em bêjî yek menfaet, sê çar menfaet. Sê çar menfaet belê. Sê çar menfaet jê derdikevti. Ji ji bûna wê zêrê veşartî ji min re ne ne lazim e. Zêrî ser erdê ji min re lazim e. Mamoste gelek spas. Mala te ava. Spas kim. Hûn hemî bi xêr hatîn. Gelek gelek spas. Em gelek keyfxweş bûn. Ser çavan hatîn. Ev İsmail biborîne tu wê de rûniştîn. Te ji me re tambûr lê bixîn. Lê belê em tu ji bîr nekirî. Em ji bo tevlîbûna te jî gelek spas dikin. Bernameya Awazên Zêrîn li hember we bû. Ebdulayê Gûyê xist mêvanê ekranê we. Heta hefteyek dî mêvanek car dî bi hêja. Em ê li hember we bin. Bimînin di nava xweşiyê de. Bila her tim rihê we de, dilê we de stranên dengbêjiyê olan bibe. Hey razê mêran, hey razê mêran. Razê mîran hey baxê mîran. Hey gul û rîhan hey bûne we cîran. Gul û rîhan hey bûne cîran. Razê mîran hey razê mîran. Razê mîran hey baxê mîran. Hey büyük Leyla nav hey gerdan zira. Hey büyük Leyla nav hey gerdan zira. Razê mîran hey bêm razûka. Baxê mîran hey bêm razûka. Wesat garê hey tayr û tûka. Büyük Leyla nav gerda zerhûka. Hey razê mîran hey wêlnê şûvî. Baxê mîran hey wêlnê şûvî. Wê sed gerê hey dê paşkûvî. Büyük Leyla nav hey gerda zûvî. Bele spas dikim. Wezê çûme pêşiya wan çêvana min ê guhom guhom xwe dike. Ez ê çûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê êlê berê. Destige min egî çêbira bi meqsedê.